Belê êvar baş temaşevanên hêja bînerên xweşewîst êvara we hemiya bi xêr be bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin her tim şad û bextewer bin. Mîvanê me yê programa heftenameya vê şevînê birêz Ebdilbasit Hemo ye, endamê Polîtbîroya Partî Demokratî Kurdistan Sûrî ye. Tu bi xêr hatî mamoste Ebdilbasit, ez ê bi xêrhatina birêz Ebdilbasit bikim destpêkê. Êvar baş serçavê min. Gelekî bi xêr kek Enayet. Çav sax bin mamoste tu çawa yî halê te çawa yî? Baş in spas dikim serçavê min rêz û silav ji bo we û temaşevanê te û programa te û destê te sax be kek Enayet. Her bijî ji bo te. Sax bê mamoste Ebdilbasit. Belê temaşevanên hêja babetên me yên sereke îşev wê di çerçova van xelekan de bin. 32 saliya koça dawî ya Doktor Nûredîn Zaza serokê yekemî Partiya Kurdî li Sûriyê, 27 saliya koça têkoşer û siyasetmedarê mezin Osman Sebrî, çawatî û pêdiviya civakî û siyasî û hebûna tevgereke bi navê Tevgera Siyasî ya Kurdî di hundirê Rojavayê Kurdistanê pêdiviya wê çi ye? Her wiha asoyên kar, xebat, cefakêşî, çand, huner, edebiyat ê ku her du van şexsiyetan dane ber xwe û li Rojavayê Kurdistanê kar û xebatê xwe biribûn serî. Li vê derê çend dîmenan li ser kurte jiyana Doktor Nûridîn Zaza em ê bidin. Doktor Nûridîn Zaza di sala 1919 de li Bakurê Kurdistanê ji dayik dibe. Li Amedê xwendina xwe ya seretayî xilas dike, li Beyrûdê xwendina xwe ya zanîngehê bi dest dixîne û pişt re jî xwendina xwe ya bilind li Swîsre werdigire û didomîne. Li gel li gel gelek yan jî li gel komek û hejmarek ji xwendekar û çalakvanên Kurd di sala 1949 de Komeleya Xwendekarên Kurd tê damezrandin û kovara Dengê Kurdistan dide meşandin. Di sala 1956 an de vedigere Sûriyê û di sala 1957 an de li gel hejmareke mezin ji siyasetmedarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bingeha damezrandina Partiya Demokratîk a Kurdî li Sûriyê datînin bi hev re. Di sala 1961 an de Doktor Nûredîn Zaza dibe kandîtê ji bo Parlamentoya Sûriyê û ji ber bîr û baweriyên xwe yê niştimanperwerî di sala 1967 an de derbazî Bakurê Kurdistanê dibe û li wê derê ji ber hovîtiya rejîma dewleta Tirkiyê Nûredîn Zaza berê xwe dide Ewropayê û li welatê Swîsre bi cih û war dibe ta bi dawiya rojên xwe jiyana xwe li wê derê didomîne. Ji berhemên Doktor Nûredîn Zaza efsaneya Mem û Zînê şivanê Kurd wergerandî ji Kurdî kiriye Fransî a Ereb Şemo, dîwaneke helbestane bi Kurdî navê xwe Şerê Azadiyê yan Cenga Azadiyê, pirtûkeke din bi navê Jiyana Min bi zimanê Fransî û her wiha kitêbek bi navê Kurdistan bi Fransî serê gelê Kurd sax be, serê me hemiya sax be, serê mîvanê me jî sax be. Her wiha em ê derbazî xeleka hinekî duyemîn bibin. Têkoşerê Kurd ê navdar Osman Sebrî, siyasetmedar û nivîskar Osman Sebrî di sala 1909 de li Bakurê Kurdistanê li gundê Narincê tê ji dayik dibe. Osman Sebrî weke kesekî niştimanperwer û şoreşger di dîroka Kurd û Kurdistanê de hatiye naskirin. Her wiha stêrkeke ji stêrka vejîna ruhê kurdayetê û niştimanperweriyê li seranserî Kurdistanê ji ber helwesta xwe ya kurdperwer û ji ber têkoşîna kar û xebatê xwe derbazî nava pêla şoreşa Şêx Seîd dibe. Apê Osman Sebrî piştî wê rastî zor û zordariyê li gel malbata xwe tê derbazî binxetê dibe Rojavayê Kurdistanê. Di sala 1955 an de Osman Sebrî dest bi xebata xwe ya çandî û civakî jî dike û di roja çardehê şeşan de 1965 an li gel hejmareke din wek me anî ziman ku Doktor Nûredîn Zaza jî li gel hejmareke Kurd yekemîn saziya Kurdî ya siyasî li Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin. Li gel navên ku li gel birêz Apoyê Rehmetî Osman Sebrî. Komika destpêkê, Şêx Mihemed Îsa, Hemîd Derwîş, Reşîd Hemo, Usman Sebrî, Hemze Niwêran, Mihemed Elî Xoce, Xelîl Mihemed, Şewket Henan, evana ku li gorî çavkanî dibêjin ê bingehîn in, her wiha piştî xeleka duyemîn gelek navên dijî derbas dibin û piştî wê jî navên giran derbazî damezrandinê dibin wek me got. Piştî 100 salî ji heps û zindanan kekê Abdulbasit Hemo em ê aniha li ser her du şexsiyet û fereziyetên Kurdî bisekinin. Evana stêrkên vejîna fikr û ramana Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ne. Ev ê destpêkê bi xêrhatina te careke di bikin. Wekî însanekî siyasetmedar xwedî tecrübe û endamê Polîtbîroa Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ye ku partiyekî bi vê hecmî bi vê mezinbûnê di dîrokê de şax û nigê xwe berdane di 57an de ta roja îro. Nirîna te ya seretayî gelo, nirîna te ya siyasî, terîfa te, xwendina te ji 57an de heya vê kêlîkê tu çi dikarê pêjê di xelekin hûrgulî de fermo. Gelek spas kek Enayet bi rastî te baş xalên herên giring got. Bi rastî programa te herî mebest û armanc jê û em çawa karibin sûd wergirin ji wê zemîna ku Doktor Nureddîn Zaza û Osman Sebrî û hevalê xwe di demeke ku wî çaxî hestê netewî, rewşa netewî di nav Kurda de li Kurdistana Sûriye nû dest pê bû di warê siyasî de. Bi rastî ji ber ku di dîrokê de dema ku mirov şîrove bike ew kesên pêpelûka ewil ew in ê ku bi rastî cihê dîrokê ku wana bê parastin û tim qedir bê danîn. Ji ber her kes nikare gavê ewil bavêjê. Bi rastî ew rewşa îro Osman Sebrî û Doktor Nureddîn Zaza bi taybet wî çaxî jiyan dikirin. Ez karim bêjim ew zemîn îro li hundirê Sûriyeke nû tê avakirin. Wek çawa Kurd li Kurdistana Sûrî xwestin dest bi karê netewî bikin û çawa karin mafê xwe bistênin di wê çarçewa û coğrafya Sûrî de Kurdan nikarîbû weke çawa karibin bigin wî mafê netewî wek îro em hemû jî ser wê şopa va herdu hunerme va herdu tekoşerê mezin dimeşin bi rastî jî ev ezemûna yekrêziya Kurdî îro pêwîst e ku em sûdê wergirin tecrûba vana serpêhatiye wek çawa em karibin Kurd qonaxa berê jê sûd bigirin û em karibin mafê gelê Kurd bi dest bixin. Ew xewna wa û ew hêviyê Osman Sebrî, Doktor Nureddîn Zaza bi rastî pêwîst e ku em çawa karibin destê xwe bidin destê hev û em di qonaxek siyasî, di coğrafyek siyasî de çawa nebin dîsa qurbaniyên berjewendiyên wa kesa. Wek te fermo kirî taban Doktor Nureddîn Zaza jiyana wî yanî tabloa trajediya gelê Kurd Osman Sebrî jî yanî dema ku mirov li wa kesa dwêzênê destpêka jiyana xwe de gelek zehmetî kişandina. Her û her serî netewandina û tim jî îman û bahweriya wa ya netewî neşkestiye. Tevl û carcara jî di siyasetê de her tişt wek mirov dernakeve lê ew her du lehengê mezin bi rastî di wî wextî de ku Kurdê Sûriyeyê gelekî hewcedarî hestê netewî bûn. Piştî ew Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ava bû em heta niha hemû partî û rêxistinên Kurdistana Sûriyeyê serê xwe dihildin bi berxwedana ve her du lehengan. Bi rastî wek te got yanî Nureddîn Zaza ez karim bêjim di wî wextê ku îro xwendina xwe û serpêhatiyê wî û giha Ewropa û jiyana Ewropa wî çaxî li ser tele hebûn Kurd û xeyrî wa Kurda jî û xwendina xwe ya herî bilind bi dest xist. Ew dev ji wê xweşiya jiyanê berda û vegera wê qonaxa giring ya ku îro miletê wî hewcedar bû tevl û yanî dîroka Doktor Nureddîn Zaza xortaniya wî û çûçkayiya wî û bazdana wî got ber piştî encamê şoreşa Şêx Seîd û çawa xerîbî û koçberî û zulm û zorayiya dît tev û lo jî çû Swîsra çiqas jiyan zehmet bû di wecihê wî de çi li Kurd çû barê Iraqê de çi li aliyê Tirkî berê xwe da Ewropa xwendina xwe timam kir û vegera li ser qonaxa ku bi rastî de her çar parçeyê Kurdistanê de her çar parçeyê Kurdistanê de ez karim bêjim wî çaxî doktorat felsefa de xilas nekiribûn Doktor Nureddîn Zaza dev ji hemû tiştî berda û vegera nav refê miletê xwe bi jiyana netewî û xebata siyasî berdewam kir. Mamoste perçeyekî ji Kurdistanê wek Rojavayê Kurdistanê pêdiviya civaka me, pêdiviya Rojavayê Kurdistanê bi hewcedariya me. Bi partiyekî wisa partiyekî ku hilm û bêhna kurdî bidin der û partiyekî kurdî li dar xînin, evaya nîşana çi bû gelo di 57an de? Yani nîşana zanebûna hişyariya netewî bû yan pêdiviya civakî bû yan çi bû? Di wî textî de dema di piştî şerê cîhanê di duwa de hestê netewî li hemû welata xurt bû. Lê Kurd dixwestin di aliyê dixwestin Kurda teqrîben dûrî wî hişmendiya netewî bikin. Yek jê kirasê misilmantiyê, sîwana misilmantiyê ya di duwa sîwana şuîyetê, komunistê ku karibin Kurd di nav va herdu alava de hestê netewî nemeşênin û bêhtir di nav de bê helandin. Nureddîn Zaza û Osman Sebrî û hevalê pê re taban wextê ez dibêjim hevalê tevî ê ku te bi nav kirin ew hemû jî karîbûn ino em Kurd netewin hestekê me heye, helwesta me heye, hebûna me heye, divê em ji bonî xwe wek miletê Kurd xebat bikin û berxwedanê bikin. Em jî weke xeyî xwe ne. Divê ne em kêmî Ereb û Tirk û Farisa bin, divê em jî welatê me ye û xebatekê bikin û em jî xwedî maf bin ji ber ku piştî şoreşa û destdanê şoreşa û tifaqiya Sykes-Pîko û Lozanê ev hemû bûne weke şok yanî weke gelekî zehmetî ye ji bo Kurda û Kurd di muadela dewrî de hatin dûrxistin. Yanî ew her kes giha mafê xwe, her kes digiha mafê xwe yê netewî lê Kurd bêmafê netewî man. Va hevala, va biradera, va tekoşera, va xebatkarê mezin bi rastî li hemberî gelek qonaxên zehmet sekinîn. Wek min got çi di warê fikrî, siyasî de û çi warê şofînîsta erebî ku xwestin daîmen li hemberî Kurda xurt bûn çi li Iraqê Çi li Sûrî û bi taybet Tirkî û Îran ji xwe ewana herî zehmet û dijwar bûn li ser Kurdan. Em dikarin bêjin Mamoste Abdulbasit ku evane her du leheng û têkoşerên Kurd ji Bakurê Kurdistanê derbazî binxetê bûne. Bi hilm û bêhn û tesîr û rola nefesa şoreşa li Bakurê Kurdistanê dibû ku ew jî hilma wê yekê derbazî Rojavayê Kurdistanê bû, binxetê bû, bi tesîra wê ev partî hatin birêxistin yan civaka me ya sivîl, civaka me ya eşîrî, civaka me ya giştî Li Rojavayê Kurdistanê ew jî amade bû ku laşeyekî wisa, tiştekî wisa siyasî qebûl bikin. Helbet yanî îro dema şoreşeke kurdî çêdibû 40 Başûr Nemir Berzanî ber xwe dida û dirabû şoreşa wî û ya Ebselam Berzanî û ya Şêx Mehmûdê Hefîd û çi Îsmaîlê Simko bi rastî ewana tesîrê dikir çi li Bakur Şêx Seîd û û Seyid Riza û Ehsan Nûrî Başa evana hemû bandora xwe ya netewî li hemû aliya dikir. Bêguman tesîrek wê hebû lê bi nefs wext di heman demê de yanî hîno heşmendiya netewî û xwendina netewî û avakirina netewî li ba xelkê Kurdistana Sûriya jî baş amade bû, bi waş hebû lê hemû bi hev re alîkar bûn. Bi rastî bi taybet jî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ava bû Bi alîkariya Nemir Berzanî dema ku Kurdistana Îranê Qadî Mihemed û Komara Mihabatê û Partî Demokratî Kurdistan Îra bû, Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Iraq ava bû. Di wî çaxî de jî Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya jî hate avakirin li gorî wê dema ku ard û partî jî ava bûn. Piştre qulûbt û Bakurê Kurdistanê Partî Demokratî Kurdistan Tirkiye hate avakirin. Bi rastî bandora Kurdistana Sûriyeyê bêhtir li bakurê Kurdistana Tirkiyeyê hebû, li Kurdistana Tirkiyeyê hebû, bi Partî Demokratî Kurdistan Tirkiye hat avakirin. Hevdû bi hev re yanî hestê netewî bi hev re li wî çaxî di hemû herêmê di hevdû de kom dikûn û mêjiyê Kurda Kurd û Kurdistan di mêjiyê hemû rewşenbîr û netewê Kurd de hebûn. Bêguman lê hinekî heşmendiya netewî li ba her kesî nebû wî çaxî û ne her kesî karîbû rajê barê hişmendiya netewî. Belê mamoste hinek dibêjin xwendinên rexneyî hene ku di li ser dîroka kurdî ser dîroka hereka kurdî bi gişteyî dibêjin ku ev her du leheng û li aliyê din gelek şoreşgerên Bakurê Kurdistanê derbazî Rojavayê Kurdistanê ya Binxetê bûn ji bo Rojavayê Kurdistanê ji xwe re bikin qaîdak yanî wek ereb dibêjin qaîde xelfiyê ji bo kar û xebata xwe li dijî dewleta Tirkiyê yanî nefes û bêhneke wisa jî Li ba her du lehengan hebû, ji ber ku di nava liv û tevgera siyasî de li Rojavayê Kurdistanê piştî damezrandina hereka kurdî li hundirê Sûriyê me didît ku dîrok dibêje ku evana van gelekî serdana Bakurê Kurdistanê jî kirine ji bo bikaribin ji xwe re bikin baxçeyekî şoreşê ji xwe re li pişta xwe bikin û pê herin derbazî Bakurê Kurdistanê bibin şerê dewleta Tirkî ji vê derê bikin. Tiştekî wisa qîraak neqdî yanî xwendinek neqdî ji bo vê tiştî. Gelo birêz rehmetî her du Doktor Nûridîn Zaza û Apê Osman Sebrî evana yanî dixwestin her du perça bi hevdu re karekî netewî hilm û hişmendiya netewî bidin pêş yan perçê mezin li ser hesabê aliyê Rojavayê biçûk be? Li gorî xwendina te fermo. Baweriya min de li gorî wê demê yanî heşê netewî û Kurdistan dilê her parçê Kurdistanê hemû yek bû. Yanî ev cografya ku sînor hatin danî wî çaxî ne gelekî wilo giring rola wê hebû. Îtfaqatê Fransa û Tirkiye û Lozanê bi taybet piştî Lozanê dest pê bû û hatina Îngilîz li Iraqê û Fransa li Sûriyeyê di hindekî bûne weke kelem li hemberî Kurda. Hingî ew sînor wî şeklî avakirinê nebûn. Bilhekis yanî îro dema werê dîroka Doktor Nûredîn Zana Zaza û Osman Sebrî Mezê her dika jî berê xwe daye Başûrê Kurdistanê tevlû şoreşa Nemir Berzanî bibin û li wir jî hatine girtin li Mûsilê û Bexdadê yanî zehmetî kişandin. Wî çaxî Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê digeriyan, hinek Kurdistana Sûriyeyê jî tevavî şoreşa Simko bû û tevlî Komara Mehabad beşdar bûn. Ev ne tişkî normal e dema ku hestê netewî li her çar parçe vê her parçekî arî arî dî dikir û xelkê wê jî arî hevdû dikirin. Baweriya min de yanî hinekî ew ne mesela in wela ji bakur hatine başûr, başûr çûne Kurdistana Sûriye, ewana wî çaxî cografyeke Kurdistan hemû tê de tevûlev hebû ji bonî mafê netewî Kurd yek ji wan kesa û azadiya Kurdistanê Kurd bigihne wek dewlet, wek çawa Ereb gihane dewleta, wek çawa Tirk bûne dewlet, wek çawa Farisî dewleta wa xurt bû. Kurd jî dixwestin wek netewa sisiya ew jî bibin xwedî dewlet û netew di hundirê Rojhilata Navîn de. Li gorî xwendina te di di rist û menheciyeta Partî Demokratî Kurd ê hatî damezrandin di destpêkê de gelo şert û mercên siyasî li derdora vê rêxistinê zehmet bûn yanê ew ya yek a di wê armancên wan î siyasî armanca vê rêxistinê a siyasî gelo di çi çerçovê de meriv dikare bîne ziman? Yanî li gorî hebûna vî miletî bû yan li gorî şert û mercên Kurdên Rojava bû gelo? Helbet xebata netewî û siyasî li hemû dinyayê bi rêxistin û ne mumkun e bê rêxistin bibe. Ber ku rêxistinî divê hebe heta ku karibe xebata siyasî û ya netewî bi pêş ve bibe. Pêwîstî hebû ku ino rewşa herêmê piştî ku Ereb Sûriya bû dewleteke Be'es û hinekî yanî xwest yanî seyterê bike li hundirê Sûriyeyê. Bêguman yanî miletê Kurd dîtin û miletekî di dûa ye, netewa di dûa ye, bê mafe zulm û zorayî ser dibe, zehmetî tên kişandin. Gelek guhertina demografiya Kurdî û Ereb êrîş kirin. Dema tu werê dîrokê jî di wa demê salê çilî de gelek şer di navbera hêzên hozên Erebî û Kurda de çêbûn. Bi taybet ez karim bêjim di navbera Kîka û Bekara de çêbû, li navbera Mêrsîniya û Cibûra de çêbû, navbera Koçera û Şemara de çêbûn. Yanî ew ew sînorê ku wextekî Ereba dixwest ew herêma Kurdistana Sûrî bixin bin destê xwe de bi taybet piştî rola Brahîm Paşa Milî wî çaxî gelekî zeîf bû bi taybet xwestin li wê herêma Bakurê Sûriyeyê bi tevayî bixin ser û bi taybet li Efrînê jî tu zanî ke inayet dema ku ew ew şêxekî Xelîl Brahîm Tirkiyeyê tehf da û da ku şer navbera Kurda de çêbû gelek şerekî dijwar çêbû da ku Kurda pê mijûrî hestê netewî nekin û bi awakî kirasekî dînî derbasî nav Kurdê me yê Kurda xêbû gelek Kurd şer navbera wa de gelek dijwar çêbû wî çaxî dixwestin Kurdan mijûrî hevdû bikin û da ku hestê netewî û yekêtiya netewî di nav Kurdistana Sûriyeyê de wek milet, wek xak nebê danîn. Mamoste Abdulbasit meriv dikare bêje ku dema serdema pênciyan yanî fetretul xemsînat em dikarin bêjin ku li wê derê wê demê de hinekî azadî, hurriyet, demokratiyet, perleman, jiyana perlemantora, jiyana perlemana Sûriyê yanî cuda bû hinekî bêhtir xelk û kesên Sûrî derbazî Perlemanê dibûn yanî jiyaneke hinekî baştir hebû, azadî hebû. Gelo ew jî ne şertekî musaid bû ku tevgera Kurdî ku ew jî were damezrandin yanî wek jiyan? Bêguman, bêguman dema Sûriye hat avakirin ew Sûriyeke destûrî hebû. Yanî heta navê Komara Sûriye ne Komara Cumhuriya Erebî Sûriye ku pirdî Farsî hat perleman hilbijartin. Lê Sûriyeke çawa Di înqîlabata re derbas bû, perlemanî hebû, Kurda hinekî xwest ew jî rolekê bilîzin, bi taybet ji ber ku ew hingî beriya Partiya Be'es were, gelek Kurda bûn di berleman de wek Tofîq Nîzameddîn û gelek jî Kurd eslê xwe Kurd bûn, yanî wek Mala Berazî, Mihsin Berazî û wana, yanî evana hinekî tesîr dikir, yanî Kurd di Şamê de baş rola we hebû, yanî taybet mesela wextê em werin jiyana Doktor Nûreddîn Zaza, Osman Sebrî meyzênin, gelek jiyana we ya siyasî ya netewî Di hundirê Şamê de geşt dibû. Bêhtir gerek li rola xwe di hundirê Şamê de ji ber didîtin Şam cizekî muhim e yanî ille vê tariyê ku Kurda dûrî Şamê kirin. Lê Kurd di hundirê Şamê de gelek rola wa hebû bi gelek awaya. Lê mixabin piştî Be'es hat û Fransiya rê li pêşiya Kurda gelek kir tifaqiyatê wê û Tirka bi hev re, taybet piştî tifaqa Lozanê, yanî Kurd ji her du aliya ve hatin dorpêçkirin. Çi ji Ereba ve û çi ji aliyê Tirka ve, çi ji aliyê Fransiya ve. Li ser jiyana Doktor Nûrûdîn Zaza ew bûbû kandîdetê miletê Kurd di hundirê Parlemana Sûrî de tevî derbaz nebû ji ber ku tezwîr çêbû di wê demê de lê dîsa jî bû kandîdat yanî bû mireşeh ji ber gelê Kurd ve. Helbet derket û hilbijar û li Amûdê rastin ereboka teksiya wî û piştre ew girtin û piştre tezwîr kirin da ji bo wî Kurd derneke. Wî çaxî de rola Kurda ya parlemanî yanî hilbijartê Kurd hevdû digirtin yanî wî çaxî Kurd di hişmendiya netewî gelekî pêşe ereba bûn lê şert û mertê cografya Kurda ku piştî sînorê Sûriye hat danî bi alîkariya Fransa û Tirkiyeyê Kurd dorpêç bûn yanî hinekî pişta we kêm bû bi taybet jî yanî Partiya Be'es xurt dibû ew Fehd Şair got êrîşî Kurdistana Iraqê kir lîwaek behsa Sûrî şiyan de behsa Iraqê li hemberî Kurda wî çaxî hiqdek kîneke şofînîstî Erebî li hemberî Kurda xurt bû û Fransa ro bi ro dûr ket û ew tiştê ku Kurd bûne navbera kîna Erebî û kîna Tirkî wî çaxî û cografya Kurdî jî dirêj bû yanî ew cografya dirêj yanî ya gelekî dirêj û ferah ne wilo ferah bû ber ku hêzên Erebî hozên Erebî êrîşî Kurda dikir wek min çawa diyar kir ew kitêba xwe Mihemed Mela Ehmedê Tûj gelekî vê nuqtê vê xale waş wa Erebê ku êrîşî me herêma Kurdistana Sûrî dikirin dixwestin ew bakurê Sûriyayê hemûkî bixin bin tesîra Ereba de ji ber şert û mercê Ereba xurtir bûn Ereb serketibûn li Sûriyayê û Ereb serketin li Iraqê û şoreşa Kurdî jî li hundirê Kurdistana Iraqê bi alîkariya û bi pêşkêşiya Nemir Berzanî xurt dibû lê mixabin tu zanê Kurdistana Sûriyayê bê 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 dest û çeng dibû wî çaxî û ro bi ro planê Erebî û şofînî ser Kurda xurt bûn ji Hîzam el Erebî bigire û ji Ihsayê bigire û heta girtin û û û û û êşkence û yanî tu wextê mirov li jiyana Doktor Nûredîn Zaza Osman Sebrî be yanî ti kesî wilo yanî berxwedan û zehmetî û hebs û zîndan nekişandiye wî çaxî yanî ne her kes karîbû hestê netewî û helwesta netewî berdewam bike li pêşiya berjewendiyê xwe yê kesayetî û dev ji hestê xwe û berxwedana netewî berde yanî. Ji tengasiyên mamoste ji tengasiyên ku Fransa datîna pêşiya gelê Kurd li wê derê demekê rehmetî Apê Osman Derbazî Bakurê Kurdistanê dibe diçe û tê Hakimdarê Ferensî li herêma Kobanê digire û dişîne Reqayê. Piştî wê jî bi demekê tedî nefî Medeğeşqer dikin. Yanî jiyana tengasiyên Fransa datînan pîşa gelê Kurd bêhtir bû. Lê ji Mesîhiyan re, Asora re, ji Ermeniyan re, ji kesê dî û Ereb re bêhtir jiyana perlemanî vekirî bû. Ta radest jiyan radestî Be'siya bû evaya. Piştî Be'siya ew partiya hatî damezrandin rastî gelek tengasiyên nijadperest jî hatin li ser destê wan Be'siya kesê misilman heya ji aliyên çepên radîkal jî yanî wek partiyên komûnîst jî hemî wek beşekî wek cebheyekê bû li hembera gelê Kurd xebat dikirin. Di vê tengasiyê de çawa hereka Kurdî û ev partiyê nûjen partiyê nibûyê çawa dikarî jiyana xwe ya sirrî yanî li ser erdê têxê bin erdê de rastî çi dihatin gel û evana? Fermo. Yanî ji xwe me got yanî kekê nayet wî çaxî şert û mercê xebata Kurdatiyê gelekî dijwar bûn. Min bi rastî ji ber got çima dibêjin jiyana Nûredîn Osman Sebrî û Nûredîn Zaza Osman Sebrî em sûd wergirin ji ber ku gelekî dixwest Kurda dûrî netewiyê bikin. Heman demê de ji îro ew zemînek heye ku dibêjin ino hestê netewî û netewiyet kevn e û yanî tişkî kevn û divê em dev jê berdin û bêhtir em meseleyê gela bibin serî. Ewana ji wî çaxî Ixwan el Muslimîn Sûriya de xurt bûn û Partiya Be'es xurt bû û wek me got yanî hemû li hemberî Kurda zoradî zordestî hebû. Lê berxwedaneke Kurdî hebû bi awakî di wir de jî dizanê yanî di hebs û zîndana de jî bîr û bawerî hinekî hatine dûrxist yanî ne weke hev hat lêkirin ji ber ku li hemberî zulm û zoriyê Car cara ne her kes wilo wek hev dimîne û ew partî yanî dirêj nekir zêde yanî yekrêziya wê yek hebûna wê ya wek hev bi hev re. Her yekê kete warekî dî de û du bûne de beş û du beş bûne sê beş û heta îro jî beşê herî zêde dibin. Bi rastî îro qonax divê em sûd wergirin ji tecrûba Nûredîn Zaza, Osman Sebrî em Kurd bibin yek. Armanca esasî divê em wek doza Kurdî û mafê Kurd bê parastin, em nebin alavê dîtir winda nebin, ji ber ku îro Sûriyeke nû tê avakirin, destwerdanek nav dewletî heye, wî çaxî Fransa qedera Kurda dûr xist, yanî xwestin Sûriye parçe parçe bikin, lê Duweylet el Ekrad nebû. Dema di dokumentarê Fransî de meyzenê, Dewlet el Elewîn hebû, Dewlet el Drûz hebû, Dewlet Heleb û Şam hebû. Wî çaxî yanî bi heqîqete dibêjim yanî hinekî rola filaha hebû yanî ku karîbûn bi alîkariya nêzîkî Fransa dibûn û gelek berxwedan û şoreşa Beyandûr û aliyê Amûdê û toşa Amûdê evana hemû li hemberî Fransiya dihatin pêxistin ji ber ku Fransî ne sadiq bûn bi Kurda re. Lê piştî Fransa jî bi alîkariya Ereba bêhtir zor li Ereba bû û Ereb Kurda bû û Ereb yanî Kurd qebûl nekir wek milet. Bêguman heta niha jî di mêjî û di heşê Erebiyê netew de şofînî de qebûl nakin miletê Kurd wek milet heye. Heta îro jî yanî îro xtê te were sala 57 û beriya wê jî heta niha îro yanî ser telleha ne êgo karibin wek miletê Kurd Kurdistana Sûriye qebûl dikin. Û em di pêşa pêşerojeke yanî nû de ne jî û destûreke nû û Sûriyeke nû heta niha jî ne ji êriya rejîmê û ne ji êriya nîzam heta niha naxwazin û na qebûl nakin wek milet wek şe'b ser xaka xwe Kurdistana Sûriye qebûl bikin. Û heta ala Kurdî jî qebûl nakin wek hûn dizanin jî şerê ala Kurdî di hemû ala de dibe wek çawa îro li Bexdadê şerê ala Kurdî dibe ji hêra 18 û ev jî ta babet dirêj e yanî divê em hinekî sûd wegirin ji tecrûba Doktor Nurdî Zazman û netewiyet xelasiya miletê Kurd bê netewiyetê ne mumkin e tu bigê armanca xwe ya azadiyê ya jî aştiyê û ya jî demokratiyê. Belê mamoste ji bo zanînê her wiha dema şer li dijî Fransa dihat pêlên şer dihatin qewimandin, dihatin çêkirin yan jî radibûn gel li aliyê me yê Kurdaxê jî her wiha mereka geliyê tîra li dijî Fransa bû û gelek esîr li ser destê Kurda hatin esîrkirin. Mamoste çêkirin û damezrandin û peydakirina laşeyekî siyasî Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de 57 de gotina demokratiyetê derbazî nava terwîsa navnîşana partî dibe. Gelo ji bo çi van kesên ku partî damezrandine yanî îmaneke wanî Kurdî hebû ku bi demokratiyetê hebû heyata perlemanî di hundirê Sûriye de jiyaneke wisa dewletek demokrat be yan gihabûn qenaetekê ku ji bilî rêya demokratiyetê gel û gelê Kurd nagîne tu sûd û tu encaman. Ev jî divegere yanî wek Kurd yanî gelek dîtin û fikr û ramanê cîhanê fêm kiribûn. Ino yek ji alavên dinyayê îro demokratiyete piştî şerê cîhanê sar û piştî şerê cîhanê diduwa yanî eva demokratî bû weke sembolekê yanî weke weke manşêtekê ji hemû kesî re ino divê demokratiyet mafê heqê û xasa taybet piştî yekîtiya netewa ava bû mafê mirova hate ragihandin yanî sala 1945 de piştî 46 de dema ku şerê cîhanê çêbû ew mafê demokratî û mafê mirova hate hildan Kurd xwestin yanî xebata we ya siyasî ne tersî demokratiyetê û bi demokratiyetê re mafê gelê Kurd bê daxistin. Bêguman ev yek ji tê ino Kurd hinekî li pêş bûn yanî di warê partiya Ereba kêm navê demokratiyê di nav partiya we de bû. Bêtir Erebî bûn, bêtir bêştin rasîst bûn yanî. Û lê Tirkiye de jî ew navê demokratiyetê vê tarê navê Partî Demokratiyeke Tirkiye hat danîn. Lê Tirkiye daîmen ala xwe ya qewmî û netewî li ser pêşiya her tiştî dîtin. Ereb dîtin û ji xwe misilman ew e kirasê herî mezin û netewa we ya pêşkêşiya dinyayê dike. Lê mixabin Kurd nekarîbûn yanî fêda misilmantiyek bixin xizmeta xwe ya netewî û ne komunistbûnê bixine xizmeta netewî. Tim û tim xelkê dixwest Kurda bixin xizmeta netewî komunist û misilmantiyê de bi rastî. Heta îro jî ew plan û ew zihniyet û ew fikr û ramanê dixwazin Kurda parçe parçe bikin, çi mezheba di nav Kurda de xurt bikin, çi herêmî di nav Kurda de xurt bikin, çi Kurda berdine hev. Heta niha dijminê Kurda dixwazin Kurda parçe parçe kin, tewl û zarav û zimanê Kurdî hemû jî gelek cara yanî cidabûnek heye lê di hemû dinyayê de ew zaravê cida hene. Lê mixabin Kurd dijminê Kurda dixwazin gelek tişta nakokiye di nav Kurda de çêkin. Yanî em karin bêjin meydana Kurdistanê dibû meydana mel'eba gelek dijmina ku karibe Kurda nehtawiyeta wa yek nehne yek. Ji ber vê yekê jî fikir û ramanê netewî ew e ya herî giring îro ji bonî xelasiya miletê Kurd. Heker netewiyeta te newê serî ne mumkin e tu ti carî azad bibê û tu karibê weke însanê dîtir bieyşî, bijî. Kek Ebdasê tevî Kurdan nîşan û ala demokratiyetê rakir û navê partiya xwe jî nav lê kirin Partî Demokratî Kurdistanî yanî navê demokratiyetê wek di hundirê navnîşana vê partiyê de diyar bû. Tevî vê yekê û tevî sîleh ranekiribûn û çek ranekiribûn li dijî dewletê lê dîsa jî Kurd bi rastî rastî hovîtiya van rejîman hat rastî hovîtiya Be'siya û Nasiriya bi taybet jî di dema wehdê de di navbera Misirê û Sûriyê de, di wê demê de gelo tevî Kurd yanî miletekî silimdar bûn, aştîxwaz bûn, çima rastî ewqas hovane û hovîtî hatin? Yanî xeter bûn gelo li ser xaka Sûrî wek heye aniha xetera Deng qut dibe kek Enayet. Dengê te nayê min. Dengê te nayê min wela. Deng hat birîn cem min. Deng te nayê min. Za dengê min tê te? Na qet deng tune ye. Gece belki. Ya valla deng. Na kaka ina deng nîne valla. Ji cem te ye. Ji cem te ye, ji cem te. Madem dengê min tê te, demek dem cem min pirsgirêk cem te ye. Deng ji bêjim cem te. Heger dengê min te pirsgirêk cem te ne cem min e. Dengê min tê te? Tamam, bes dengê te nayê min. Dengê te nayê min. Na. Na wala hê nehatiye. Na ne min ji ber got ez bêjim. Deng jem te ye kaka Enayet bêjim belkî dîsa jî bikin. Dengê te. Na wala. Na. Asmanan xwendibû. Narînê narînê narîna min, şekirê şîrînê bermaliya min. Zawa siwarî hespê bû, Narînê narînê narîna min, şekirê şîrînê bermaliya min. Hespê bû, zawa siwarî hespê bû, Narînê narînê narîna min, şekirê şîrînê bermaliya min. Hespê bû. Çêbû. Çûna şaşengî me berê girtiye. Kek ene dengê tê? Dengê dengê te nayê min bêje. Deng nayê mola. Wala deng. Em telefonê beşdar bibin kek ene. Deng nayê semae jî ez bijim maykê jî derxim. Ha deng heye. Ana çi? Dengê te heye. E tamam olo baş e deng ez ê vêna rakim ana. Çawa deng heye ana? Ha deng heye niha. Ha e te dî baş yek deqe yek deqe. Ne halo deng nîne. A tamam. Anha hawa çêbû denga. Deng çêbû. Tamam. Baş. Deng çêbû. Baş. Çêbû. Tamam. Tamam. Baş. Na na na. Na na maykê çêdibe dengê te kekane. Baş tamam xem nake. Bi maykê çêdibû? Tamam. Ê min ha deng heye. Dengê te baş tê. Dengê min baş be ya muhim. Dengê te baş. Baş kek Abbas me got bibore em careke din lêborînê ji temaşevanên hêja dixwazin ku problemeke teknîkî ber çêbû. Kek Abbas Kurd rastî nijadperestiya Ereba hatin li wê derê hereka Kurdî dema Yekîtiya Misirê û Sûriyê çêdibe Kurd bi awayên hovane rastî îşkenceyê û heps û zîndanan tê. Evaya jî şert û mercek bû ku siyaset û armanca hereka Kurdî di destpêkê de hinekî guhartinên stratejî û siyasî têkevin. Xwezî tu ser wê xelekê jî biaxive. Ji ber ku dibêjin bloka yekemîn, hîmê yekemîn di damezrandina tevgera Kurdî de armancên wê ne wek piştî demekê bûn hate guhartin li gorî şert û mercên siyasî di hundirê Sûriyê de. Fermo. Ew rast e keke ne dibe hinekî mirov dîrokê wek heyî lê meyzenê ne wek çawa dilê mirov dixwaze. Dema mirov şîrove bike divê wek realîst li şita meyzenê. Helbet dema dest pê bû bi hestekî bilind bi bi îmanek xurttir bi baweriyek geştir lê piştî li hemberî zilm û zorî û êrîşa Nasiriya û Be'siyê şofînî û kîna erebî li hemberî Kurda û welatê Sûriyeyê dewletek kurdî çêdibe û taybet gelek projeyê erebî hatin danîn. Bêguman êrîşeke hovane li ser Kurda hat danîn. 5000 Kurd wî çaxê êrîşî wa bûbû, gelek hatin muleheqkirin kar û barê wa yanî wî çaxî nermbûnek kete di aliyekê de yanî rastî. Wek me da ke şawa 57 Partî Demokratî Kurdistan hate avakirin û bi serokatiya Doktor Nurdîn Osman Sabrî, Nurdîn Zaza û Osman Sabrî û hevalên pê re yê wek te nav kirî mamoste Mihemed Elî Xoce û Şewket Henan û Hemîd Derwîş û Reşîd Hemo û Xelîl Mihemed yanî Hemed Elî Îsa evana yanî evana bi rastî weke destpêka serkirdayetê partî bû. Di hundirê wê de jî herêma mintiqî yanî ew endamê herêma herêma jî ketin heps û zîndana û hemû kes yanî yanî êrîşek hovane bû bi rastî wî çaxî. Ser programê Partî Demokratî Kurdistan nav hate yanî guftûgokin dîtin nebûn wek hev. Ji ber programê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye wî çaxî azadî û rizgariya Kurdistanê. Wî çaxî yanî bar giran bû di danûstandinê de ino em miletek in, em mafê xwe dixwazin çandî û seqafî û ziman û em miletek in yanî di Sûriyeyê de. Wî çaxî dîtin gelek cara hinekî û zeîf ne wek hev hatin û ro bi ro yanî partî nema hevdû girt û heta 62 ew siya piştî wê 65 qonaxek dî derket yesar û yemîn. E baş e kek Abdulbasit tu dibêjî kek Abdulbasit divê de tu dibêje yanî Kurda li wê derê li gorî pragmatiya siyasî berjewendiya netewî xwendina xwe kirin ta hinekî guhertin di bingeha fikr û ramanî de a siyasî de guhertin çêkirin yan hinekî gel û birastî hovîtî û zor û zehmetiya dibû li ser hereka siyasî ew jî tê de hebû yan. Bêhtir di bahoriya min de meselê taban dîsa jî Kurdistan di mêjiyê her kesî de Kurdistan çar parçe ye heta îro. Yanî ev vana rastiyek e lê di warê realîst e nûwayî mafê gelê Kurd her çar parçe bi hev re derbas be ya jî her parçek xisûsîke wê heye. Bêguman her yek parçek xisûsîke wê heye. Lê di wir de jî ino em cizek ji Kurdistanê ne. Di wir de hinekî ew zulm û zorî û hovîtî û rewşa Kurdistana Sûrî hinekî cida bûn ji ya Kurdistana Îranê ya ji Kurdistana Iraqê û taybet piştî Tirkiye êrîşa Ataturkî hovane li hemberî Kurda û êl û eşîrên Kurda yanî hinekî bar giran bû li ser Kurda. Wî çaxî yanî Kurd di nav nav Ereba yanî zehmetî dikişandin, Fransiya piştevaniya wan nedigirt gor berjewendiya xwe Tirka re û hinek xelkê me yê di herêmê jî yanî ew pêkhateyên herêmê jî hinek Kurd bi çavekî kîna dîrokî li wan meyzan dikin. Yanî ev rastiyek e. Wî çaxî Kurd yanî pişta wana nebû wî çaxî. Pişteke wa ku karibin di warê dinyayê de ragihandinê de û di warê wek çawa îro rewşa cîhanê ne weke hingî bû. Bi rastî wî çaxî zilm û zorê bêguman hinek bîr û bawerî cida navbera wa kesên serkirdayetê Partî Demokratîk. Heta niha jî navê wê heta niha jî nav heta niha jî nav hinek dibêjin navê Partî Demokratî Kurdistan Sûrî hinek bê Partî Demokratî Kurdî bû. Yani heta niha jî beşek dibêje yan Partî Demokratî Kurdistan Sûrî bû. Lê ez wek dîrok dibêjim û mamosta Mala Mihemedê Tûj min gelek roja pêr derbas kir. Digotin û belge Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bû, Doktor Nurdîn Zaza programa wê bi zimanê Kurdî wî nivîsand. Ba keka bas di wê demê de jî beşê me yê dîtir jî wî çaxî aliyê Reşîd Hemo neme Xwedê jê razî Reşîd Hemo Hemîdê Hecderê ji Xwedê rehma Xwedê li wa bike ewana didîtin û bêhtir aliyê dîtir bûn yanî lê du beş çêbûn beşê bêhtir wê wê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya ê beşê çap bû dest pê bû 65 de bêhtir piştevaniya şoreşa Berzanî û Nemir Berzanî kir û taybet piştî xîlafatê İbrahîm Ehmed û Celal Talibanî rehma Xwedê lê bê ewana hemû jî li hemberî Berzanî bîr û baweriya wan wek ew bûn lê beşê herî mezin ji Kurdistana Sûrî piştevanî û rewşa Nemir Berzanî piştevaniya şoreşa wî. Belê. Piştî wê mamoste Kurd rastî hebûn û nebûnê tên, derbazî hepse û zîndana dibin. Piştî wê Hîzamil Erebî yanê ningê xwe dadixe, damarê xwe dadixe nav herêmên Kurdî. Kurd ji jiyana perlemanî, ji jiyana siyasî, ji jiyana eskerî, ji jiyana hemwelatiyê Sûrî bi giştî wek heyat siyasiyê di hundirê Sûrî de tê bidûrxistin. Kurd têne tehmîşkirin çi ji aliyê muaredê de be, aliyê muaredatên hene, çi ereb bin, çi şûî bin, komunîst bin, çep û cebgir û rastgir bin, çi be'sî be, hukimdar be. Kurd têne dûrxistin bi taybet yanî Kurd wan 30 salê dawî, 35 salên dawiyê Kurd dikevin devereke teng û tengasî, nikarin ji bilî oksîjînê nefesa xwe bigirin. Di vê derê yanî wek dîsa ez ê bêjim ji hişmendiya Kurdiyê ku karîbû biparista jiyana xwe, navê Kurdî, kultura Kurdî, hebûna Kurdî. Ji ber ku bi rastî şert û mercên Be'siyan em bînin ziman wek mînak li hember Îxwanan bi kar aniye, Kurd jî li beramberî wê sekinî bûn. Lê Kurda bi rastî di vê derê de zor zor nazik û hesas bi pelên dîrokê re dan û istandin kirin. Tu çawa dibêjî? Fermo. De wek yanî çawa piştî Partî Demokratî Kurdistan Sûriya çêbû 61 piştî înfîsal navbera Sûriya û Misrê de gelek plan li ser Kurda hatin meşandin. Yek jî Hîzam el Erebî û Ehsa û zimanê navê gund û bajarê Kurda hatin guhertin. Yanî di wê dema heta ku Partiya Be's û hereka dibêjin hereka teshîhê yê Hafiz Esed dest pê bû. Ji ber ku kesekî elewî bû xwe nermûnekê bike ji ber ku ê yanî dijminê wî esasî misilman û bûn û dixwestin nebe hukimdar. Bir vê yekê jî Kurd bi awakî zanistî yenekî siyaseta xwe ya netewî dest pê kirin. Bi rastî jî dema mirov li her çar parçeyê Kurdistanê mezênê yanî hinekî heşmendiya netewî di hundirê Kurdistana Sûriyeyê de xurt bû. Çi rewşenbîrî bû, çi hunermendî bû. Yanî bi rastî Kurdistana Sûriyeyê bi şehadeta hemû aliyan Kurdistana Sûrî karîbûn bi awakî nerm û bi awakî kurdatî helwesta xwe ya netewî û mafê xwe yê netewî pêş ve bixin. Tev û zulm û zoriya li ser wê jî hebû. Erê şerê çekdarî nebû lê zulm û zoriya li ser Kurdistana Sûriyê bêtir bû. Lê şexsiya kurd li hundirê Kurdistana Sûrî şexsîke bi xwe re yanî fexir dikir digot ez kurd im. Yanî bi eksî ku li bakur yanî caxî şerm dikir ku bêje ez kurd im. Lê zulm û zorî ser kurda berdewam bû nesekinî heta roja ku Ew sala 2011 wek dibêjin Rebî El Erebî dest pê bû, Sûriya dest pê bû. Hinekî di nav û dengê Kurda di arê çerçewa bes Kurda dervî Kurda jî derket û bû alîkî dîtir. Lê heta niha jî ev vana piştî Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ew heta niha Kurd bi awakî biryareke ku karibin dest bixin tiştekî netewî û biryarekê di hundirê Şamê de heta niha Kurd negihane wê armancê ku Kurd bibin îtîrafeke destûrî di hundirê Sûriyayê de heta niha bi rastî evane pêk nehatiye tevl û berxwedan û xebata netewî ya Kurd mirov serfiraz û serbilind e yanî hemû aliya, hemû partî û rêxistinê Kurda di warê netewî de yek bû lê di hinekî di hestê xwe yê siyasî de, helwestê siyasî lê mixabin 2011 vir de yanî Kurd bûne bi awakî dîtir yanî herî xeter ku Kurd nebûne yek lê Kurd gelek cara de bûbûne yek di salên notî de di hilbijartinên întîxabata de di sala 61 de di dema ku Ereb hatin hinekî Kurd piraniya wa yek bûn. Hûn dizanin jî yanî Osman Sabrî sebeba hatina girtina wî li hemberî Ereba yanî yek ji qelenê ku girtina wî û li hemberî Kamara Erebî û Zinara Erebî sekinî yanî Osman Sabrî bû serî hilda ku li hemberî Ereba rabe. Lê mixabin hinekê dî nerabûn vî awayê ku wek çawa Osman Sabrî hevalê xwe û heta niha jî wek janê yanî Hemîd Sîno û Sedîq Meşayix û Dihamê Mîro û Ebdulayê Mele Elî û gelekê dîtir ê ku rastî hebs û zindan de ji bo nîzama Ereb. Belê. Kek Ebdulbasit li gorî şert û mercên zor û zextê û dîktatoriyetê û hebûn û nebûnê wek me got nijadperestiyê bi Hîzam el Erebî, Mersûmê 49, firotina erdê Kurdî, guhertina demografîk li herêmên Kurda tevî li gorî bidestxistina karîna yanê çekan Kurda ji heqê wan bû ku çeka jî îstixdam bikin û hildin jî. Gelo çima tevgera Kurdî destpêkê de heya îro jî nefikiriye ku çekan hilbigire û çêroka xwe doza xwe di hundirê Sûriyê de bi awayekî çekane çareser bike? Yanî şer wî çaxî li cîhanê tev şerê çekdarî dimeşiya yanî bes şert û mercê coğrafya Sûrî ne alîkar bû keke yani yanî coğrafya Kurdistana Sûrî belkî li Efrînê hinekî alîkar bû lê divê hinekî ji umqê te hebe pişta te hebe ku dikaribê çawa yanî xwe biparêzê vî çaxî yanî şert û mercê Kurdistana Sûrî ne weke şertê mercê Kurdistana Tirkiyeyê û Iraqê û Îranê bû. Divê mirov vê ber bi çav biseyîn. Yanî carna di siyasetê de coğrafya muhim e yanî. Di şert û mercê tefkîra xwe li gorî coğrafya xwe li gorî imkaniyat û waqi'ê tê de tê çawa karibê li ber xwe bidê. Lê ti tiştek rabû tu tê de hemû têk veşî. Ewana jî divê mirov siyasetê zanibê çawa hîsabatê te wek netew wek milet têk ve neçe. Elbet xebata siyasî Kurdistana Sûriya xebata herî silmî û aştiya demokratî ya hedarî bû heta îro jî ew ya siyaseta rast ya hedarî ya demokratî ya siyasî ya aştiyane ew ya rast dinyayê. Me yani bibure wek henek bije maşallah yani coğrafya Behreyn û Qeter û Îmarat maşallah çi musaîd in ji bo dewletbûnê û hebûnê. Yani xelkê ew çêkirin, xelkê ew çêkirin kek Enayet ne wa xwe çêkirin. Dewletên Rojhilata Navîn xelkê ew çêkirine. Kesî xwe çênekiriye. Baş e kek Ebbasit pirseke dî em ê vê mehwerî hêdî dawî bikin biçin mehwerekî dî di dema dawî de wek rêzgirtin we wek Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye we serdana gora Nûridîn Zaza kir bi hêviya wê yekê ne ku şandên hemî hereka Kurdî û gelê Kurd jî lê xwedî derkeve û biçin ser gorên hemî şehîd û pekrewan û têkoşerên Kurd we we ziyaret kir hûn bi xanima wî re jî we danûstandin kir. Wek îmêj, wek sûret, wek nîşan, wek mektûb, wek name we we wek. Çi xwest win bigihînin dost û dijminan we lê win bi taybet wek partî win çûn. We çima wek wek hereka Kurdî bi gişteyî we hewl neda win biçin. Win wek partiyekî we serdara bikin. Mala we ava destê we xweş bin me dî we sûretê we me di ragihandinê de dîtin. Lê ewaya bi nirîna te kafî ye yan tenê we xwest win yanî baxeke gul deynin ser dilekî hinekî hêstirikê kêm bikin ji hêstirên gelê Kurd. Fermo. Spas ji bo vê pirsê kir Kenet. Bi rastî ew demeke dirêj e yanî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye û Encûmena Kurdî serdana gora nemir Doktor Nureddîn Zaza dike yanî heta cenabê Sekretêr Siûd Mela û hevalê me Mihemed Îsmaîl berpirsê mekteba siyasî serdana wî kirin û baqe gul danî ser û em jî gelek cara diçûn Sûriye û her Kurdek yanî îro yanî Nureddîn Zaza milkê hemû Kurda ye. Lê me xwest wek Partî Demokratî Kurdistan taybet rêxistina Swîsra êno em di roja koça wî ya dawî heftê Oktoberê em amade bin digel malbata wî, em karibin hinekî bi awakî mestir û ferehtir û karibin bi arê ragihandinê de vî lehengê Kurd got dîroka xwe û jiyana xwe di ber Kurda de terxand wek çawa wî ser tirba xwe daniye zehmetî û zorayî kişandiye û gotiye dê dibêje Min da ser vê riya şopa dijwar bi we re. Min dixwest jiyaneke kurdatî, kurdatiyekê bênim bixim gul û bihar ji bo kurda. Yanî bi rastî Nûredîn Zaza jiyana xwe ji bo kurda û heta rojên dawî jî yanî yanî xwe ji bo kurdatiya xwe ji bo mafê xwe yê gelê kurd bike. Me xwest hinekî wek Partî Demokratî Kurdistan û serkirdayeta partî bi awakî fermî û xurtayî xwest wê rojê amade be bi alîkariya malbata wî û helbet yanî vexwendin ji hemû kesê re çû di halê asta Swîsrayê de. Me vexwendin jî ji gelek ji rewşenbîrê Bakurê Kurdistanê re û siyasetmedarê we heta yek jê Îsmaîl Beşekcî name rê kir û partî û rêxistinê Bakur hemû rê kir û ê Kurdistana me Îranê û Kurdistana me û ji xwe bi taybet yanî nama cenabê Serok Mesûd Berzanî herî nirx û ser hêja bû ku yanî dilê her Kurdekî geş kir ku ino ev Nuredîn Zaza di dilê her Kurdekî de berdewam bû. Rastî me xwest min Nuredîn Zaza bênim ber çavê xwe û keda wî ya ku gelek cara helbet partî û rêxistinê Kurdî hemû behsa wî dikirin di daxuyaniyê xwe de lê bi awayê heqê vî kesê bi awakî wilo bi bi wek dayî nedanê de. Yani bi rastî ez karim bêjim meselen yanî mirina Nuredîn Zaza dema wefat kir 88 gelek rêxistin û partiyê me ser teleha belkî nizanîbûn wê rojê de. Belê. Û nizanîbûn jiyana wî çawa dibe yani. Me xwestine ku Partî Demokratî yek çawa îro rêziya Kurdî tê avakirin gerek em vegire vê qonaxa Nuredîn Zaza ku bi dest hestê û karê netewî kir min Osman Sebrî Nuredîn Zaza û Osman Sebrî serkirdayetê vê partiyê bûn em wefadar bin ji wara ku yek rêziya Kurd sadiq bin bi hev re ne fen û xapa bidine. Kek Abdulbasit me dî xanima wî hinekî li ser ragandina Kurdî nerazîbûnê xwe anîn ziman di warê bêhtir xwedî lê derketina gora Belê gazinê xwe gelek gotin. Gazinê xwe yanî ez dikarim bêjim belkî car cara dîrok divê mirov vê dîrokê şîrove bike. Yanî Nuredîn Zaza zilm û zoriya di hebs û zindanê ku pê re mayî xanima wî digot gelek roja kabûs dihatinê de Ji xew dirabû siba dibû weke uqdekê pê re bine ew zilm û zoriya li hemberî wî rabû. Taban digot û teqrîben hêsir çavê dikanî. Yanî Nuredîn Zaza yanî zehmetiyê jiyanê kişand bi rastî. Lê heta dawî tim û tim dilî wî bi Kurdistanê re bû û û dilî wî li ser Kurdistana Iraqê û Nemir Berzanî tim û tim dixwest in wek mûmeke Kurdistanê doza Kurdî li wir bi dibe û wê piştevan bi pê re. Yanî ez bawer im pêşerojê de jî Nivsanê wî derkevin kurê wî Şengo jî yanî helbet ew jî wê gelek tişta pêş pêş kê. Bi rastî gerek em roj xwedî li hevdu derkeve yanî. Bi rastî parçebûna Partiyê Kurdistana Sûriyeyê nehişt ku hinekî jiyana me herdu lehenga bi awakî xurt ku em karibin şîrove bikin û sûd wergirin ji xebata we ya siyasî û netewî ku bi rastî weke herdu mûmek in ji mûmê xebata netewî di Kurdistana Sûriyeyê. Li gorî bi wek te anî ziman hêstir bi çavê wê diketin û nerazîbûnên xwe anî ziman. Mekteba birêz Serokê Herêmê Herêma Kurdistanê berê birêz Mesûd Berzanî nameyek wî jî derxist û şand û li ragihandina Kurd û Kurdistanê jî belav bû. Li gorî te naveroka wê nameyê xwend Gelo ew name li gorî hestirên xanima Nûridîn Zaza bû yan divê ji wê baştir be? Gelekî dilxweş bû, gelekî yanî yanî ez dixwazim bêjim xanima Doktor Nûridîn Zaza beriya ku Nûridîn Zaza nas bike serdana Kurdistanê kir. Salê 67 de yanî. Yanî hinekî dostaniya wê bi Kurdan re dixwest ji jornalîstê sosyalîst Swîsrî re dixwest serdana Kurdistanê bike lê şerê Hezêranê di navbera Ereba û Îsraîlê de nehiştin derbasî bigihê bi Nemir Berzanî. Wî çaxî yanî Kurd şopandin yanî xanima wî yek dostê Kurda bû û doza Kurdî dişopand lê naskirina wê ji Doktor Nûredîn Zaza bi sidiq bû yanî û hevdû re gelek xebat kir û gelek mermayiyê wî parastin û wê gelek dokumentê wî jî derkevin û wek çawa wê jî û kurkê wê jî yanî soz da Şengo wê cihê bavê xwe bigire û bi hestê netewî û bilind wê karibe xebatê bike rastî yanî û hêvî me jî yanî bermayiya Osman Sebrî jî kak Hûşeng Osman Sebrî jî û kî dîtir jî û mala Bedirxaniya jî yanî îro Celadet Bedirxan îro em deyndarê wa her de her sê ve her sê malbatê mezin in di Kurdistana Sûrî de bas. Em wek em wek Rojavayî yan wek Kurdistan bi tevayî? Helbet Kurdistan her çar parçe lê bi taybet em Kurdistana Sûriyeyê yanî îro Celadet Bedirxan di û Kamîran Bedirxan û û Osman Sebrî û Nûredîn Zaza yanî hinekî gelekî xebat dikirin û Mehmûd Selîm yanî Şewket Zilfî û Elî Axa Zilfo evana gelekî Yanî xebatek li Kurdistana Sûriyeyê bi taybet Şamê gelek rola netewî di wê çaxî de gelekî yanî roja rola netewî di hundirê Kurdistana Sûrî car cara ne weke ku dihat xwestin li Şamê bû va kesa gelek bi bi awakî ziman zîst û nivîs û zimanê kurdî û ebcediya kurdî yanî hemû li Şamê derketiye yanî em em serbilind in Kurdistana Sûriyeyê ku ebcediyata kurdî ya latînî di bin siya Kurdistana Sûrî helbet Rast e ji bakur bûn her çar parçeyê Kurdistanê yek e lê rola Kurdistana Sûrî de ebcediyet û huner û siyaseta kurdî de karîbûn va lehenga jî piştevan bûn û guware bin û gorî hestê netewî bide. Spas kekê Ebdulbasit her wiha destê we jî sax bin we ziyareta gora şehîdê nemir, mezinê nemir, têkoşer û nivîskar û siyasetmedarê Kurd Doktor Nûredîn Zaza we kir. Wek me anî ziman jî her wiha em bi hêviya wê yekê ne ku bi serdana gora Apê Osman jî were kirin û li gel hemê leşker û pêşmerge û qehreman û têkoşerên gelê Kurd ê ku di ber azadiya Kurdistanê de şehîd ketine. Spasiya we dikin, spasiya rola we dikin, her wiha her bimîne di xêr û xweşiyê de spas dikim. Em ê derbazî xaleke din bikin kek Ebdulbasit, xala niştimanî me bi dawî kir, em ê derbazî penda niştimaniyê bibin a Sûriye, welatê me yê Sûriye, em di çerçova welatekî de dijîn, navê wê Sûriye ye, her wiha Rojavayê Kurdistanê bi hukm cografya siyasî em di hundirê vî welatî de ne, divê kesê siyasetmedar bi realîte bifikire, bi waqiyet bifikire, yanê lê em bînin ziman ji bo Ereba, ji bo cîranên me Asûriyan, Ermeniyan, Turkmenan, Ereb, yanî her kesê di hundirê vî welatî de dijî, em ji wan re em karin bêjin ku Kurd di dema çêkirina û damezrandina welatekî wek welatê Sûriyê de Kurd zor li pêş bûn. Kurd lehengê serxwebûna vî welatî bûn. Li seranserî herêmên Kurdî azadî dihat bangkirin, Kurda Ferense qebûl nedikir, dijmin qebûl nedikirin. Digotin em ê bigihînin azadiya xwe, yanî çêrokên dîrokî jî wisa hene. Her wiha Yûsif El Ezma, Îbrahîm Henano yê ku dema Kitla Wetenî di destpêka çêkirina welatê Sûriyê de dane pêş û û Îbrahîm Henano serokatiya wê kir. Her wiha jî piştî wê jî Mihemed El Abid wek serokekî yekemîn jê re hat hilbijartin ji dewleta Sûriyê re di dema dagirkirina Fransa de di bin destê Fransa de. Yanê Kurd di hebûn û çêkirin û damezrandina dewleta Sûriyê de bloka yekemîm û rola we jî gelek hebû. Kekê Ebdulbasit wek pirsek xwe dide yanê pirsiyê em bipirsin. Gelo çima ta roja îro hereketên erebî, îslamî, komûnîst, çep û çepgir û rastgir evana gava rastî çi uqdê, rastî çetinbûn û zehmetiyekê bên, dibêjin kurd cudaxwaz in. Ji wê demê de heya vê kêlîkê. Feqîrên kurda çi karî bikin, karên ji bo niştimaniyê, ji bo welatê xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo hebûn û nebûna xwe di vî welatî de wê bêjin evana cudaxwaz in. Nirîn em ê çawa bikaribin vê meselê eşkere bikin û kar û berê barê we jî gelek bi ereban re heye her wiha di hundirê muaredê de jî meriv çawa dikare zihniyeta van ereba biguhere bêhtir kar û xebat di nava civaka me de bibe yan bêhtir li ser asta ereba û niştimanperweriyê jî were kirin kar li wir jî were kirin fermo. Kek Enayet yanî em bêjin nebêjin yanî zihniyeta şofînî û rasist helbet her dem berdewam e yanî. Di dinyayê de dibêjin zor zanê û zêr zanê yanî. Yanî ev Kurd dema ku zêrê we hebin. Zora wa hebe her kesê wa be dost û heval bê. Daimen hevalê zeîfa kêm ye. Ev heqîqet dîrokê de wilo ye. Lê tev li wilo jî divê em karibin bi awakî çawa dost û hevala çêkin. Yanî rast e divê mirov fêm bike em kîjan cografyê de ne, cîranê te kî ne, ev zihniyeta ku bi sala hatiye çandin, zihniyeta misilmantiyê, zihnitiya qewmiyeta netewiya şofînî, yanî îro em di cografyeke gelekî zehmet de ne, divê em hinekî berbiçav biseyin lê divê bi awakî ku em karibin dost û hevala çêkin, dijmina çênekin. Lê dinya bi diwarê hundirî de tenê jî çênabe, lê herkî muhim e, lê dinya dewletên derve îro firsetek dîrokî ji bo Kurda hatiye. Îro herêmek nû tê avakirin, destwerdaneke navdewletî heye. Hinekî em geşbînin ku karibin ev berjewendiyê xwe wek Kurd paralelî berjewendiyên va kesên îro ev welat parçe kirin û ev welat wa jî ava kirin. Û ev in ê maestroyê avakirina dewleta û ragirtina dewleta. Rast e, yanî tenê ew hişmendiya demokratî di welatê Rojhilata Navîn de zû zû peyde nabe. Yanî heta şerê cîhan, şerê Ewropa jî şerê navxweyî gelek hebû. Lê hinekî karîbûn di warê demokratiyetê de mafê xwe li hevdu par bikin. Lê heta niha ew mafê şirîkatiyê di hundirê Rojhilata Navîn de nameşiye. Heta niha qebûl nake. Ya îro yanî ez dikarim bêjim tecrûba me Kurdistana Iraqê yanî Şîa herî ê bindest bûn di hêla wextê Seddam Husên de. Herî ku li Kurdistan singa xwe ji war divekir û hingî ew diparastin û mezlûmiyet diyar dikin, dema bûne hukimdar kîn û nefreta wan ji sina bêhtir bû. Û hawa yanî tecrûba Kurdistana Iraqê dema Nûr Seîd û Abdulkerîm Qasim û Ebdulselam Arif û Seddam Husên yanî îro dost bûn, pişt bûne hukimdar jê diveqetiyan. Yanî evana rastiyeke dîrokî ye divê bêjê. Lê divê hinekî mirov geşbîn bê û em di warekî nû de, qonaxeke nû, cinyake nû tê avakirin. Em Kurd tiştê herî pêwîst em nebin alavê xeyrê xwe. Baş e teyaretên erebî û ehzabên erebî. Sloganê sloganê tobawî tobanî miletê xwe nexapê. Belê kek Ebdulbasit yanê em ser xaka xwe ne divê em ber xwe bidin û em karibin yekrêziya xwe ser esasekî netewî ava bikin. Ew yekêtiya me ne ser esasekî netewî bê ti mane jêr tune ye. Kek Ebdulbasit yanê teyaret û partî û partî û teyaret û rêxistinên erebî gihane vê dirîna tu dibêjî aniha ku dinya ne dinyaya berî vê bi 65 û 100 salî ye, dinyayeke nû ye, nexşeyên nû têne avakirin li Rojhilata Navîn bi taybet li Sûriyê. Ereb gihane wê baweriyê gelo? Ne hemû. Ser telehan ez karim bêjim yanî ez wek tecrûba xwe bêjim heta niha hinekî yanî ew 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 dilxweşiya got bidê xwe nehatiye danî nîne yanî rastî bêjim. Yanî ez tecrûba xwe bêjim di nav opozisyonê di destpêka 2011 de li hemû meydana yanî daîmen xapandina gotina heye, fitlana gotina heye. Dewlet el muwatene, hiqûq el muwaten, musawa, el edale ev hemû di bin va sîwanê gotina de dixwazin daîmen kirasa lê bikin lê ew ciret û ew rastiya heqiyê bêjê heqê te heq û heqê min heq e, çawa heqê te min heq ê te jî heq e ew asta hane ew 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 zêhniyet di nav herêmê de çatê de ne bes di nav ereba, di nav tirka de, di nav farisa de jî. Belê. Kek Ebasê yanê te te gelekî bi nîzîkahî te li gel teyaretên erebî di hundirê muaredê de te da stand de bi demeke dirêj yanê bêhtir însan rastî çi dihat di hundirê dan û standina de dema çêroka kurdî doza kurdî tê nîqaşkirin bêhtir însan rastî yanê mentelîtet û zihniyeteke wisa çewt û xirab û nijadperest tê Yan bîr û baweriyên wan wisa ne, yanî evana medreseyeke gel û yan neqebûlkirina gelan heye, yanî çi heye, uqdak di vir de heye, tiştekî nerast heye di meseleyê de, fermo. Yanî du tişt tên, yanî yek Kurd çiqas xurt bin û yek bin xelkê ber bi wa ve bê. Lê wextê mirov belawela bê, xelk wî zihniyeta ku te qebûl bike her tiştî nake. Yanî ev zihniyet zihniyeteke tarîxî ye hatiye çandin. Yanî bi rastî evana ji salên 1900 heta tê ew zihniyeta neteweperest û îslamperest evana di mêjiyê Rojhilata Navîn gelekî xurt e yanî. Îro ne bes li ba ereba dema ku tu tê li Tirkiyeyê netewiyeta wî ser misilmantiyê ye. Dema tu tê Farisa netewiyeta wî ser misilmantiyê ye. Lê misilmantiyê dixê xizmeta netewiyetê. Lê em yani em gelekî gelekî carna çawa em wilo yanî demokratîtir in û em bêjin netewiyet barê diduwa ye. Mixabin. Netewiyet gereke. Armanca me ya ewil bê heta ku em bin wê netewiyetê ala netewî û netewiyetê de mafê xwe yê misilmantî û mezhebî û herêmî û olî bistênin. Yanî ev be hemû dinyayê wila ye. Îro Ewropa, ev Ewropa ku em tê ez te lê kek Înayet, netewiyetê xwe diparêzê, ne mesela filehtiyê xwe diparêzê. Filehtiyê dixê xizmeta xwe ya netewiya xwe ya Elman û ya Fransî de. Lê mixabin îro di nav Kurda de gelek gotinên netewiyetê dixine sanewiyetê. Ev vana ev herî xeter e di nav Kurda de. Tê mirov bi netewa xwe be, mirov karê be li ber masa her kesî qedirê te bigire. Yanî bi rastî jî îro em di qonaxê gelek giring de ne, yekrêziya Kurdî, yekîtiya Kurdî ser esasê netewî be. Ew e herî giring û em karibin mafa bistênin. Û ez wekî dîtir. Di ser kek Ebasê di ser hiş û hişmendiya partîtiyê re em biaxivin. Gelo doza Kurdî di nav destê hereka Kurdî de ye, her wiha gelê Kurd jî wek kesekî şahid e li ser van bûyeran. Yanê du terefên Kurdî em bêjin Rojavayê Kurdistanê du alî ne doza Kurdî bi nirînê xwe bi felsefeyên cawaz û cuda dixwazin çareseriyekê jê re bibînin. Em wek milet yan şer'a Kurd yan gelê Kurd di hundirê Rojavayê Kurdistanê de gel û bi nirîna te ya siyasî a ku tu bi hişmendiya te yî bilind em dikarin bêjin ku Kurd heya çi derecê di hundirê vê şoreşê de van deh salên dawî serkeftî bûn yan binkeftî bûn? Taban yanî Sûriye tev bin ket yanî. Yanî îro em jî Kurd di vê qeyika Sûriyeyê de ne. Lê planê li ser Kurdan meztir in jê Ereb e. Yanî ha yekî Ereb Humus xira bibe, winda bibe dîsa dibînê ew Humsa wa ya Erebî. Bes em Kurd dema netewa xwe li erda xwe nemînin, belawela bibin, tu nikarê dîsa wê hewiyeta netewî ya Kurdî vegerênî. Yanî Humus hinek çûn hinek hatin, dîsa dimîne ew Humsa ha besere. Hema wilo. Lê em wek herojmara me di hebûna Kurdistana Sûrî de wetê em çi li xaka xwe nemînin, me tirsî û xeter dûr de ye. Ew e ku te erd winda kir, te hebûna xwe jî winda kir. Belê, yanî me mixabin me gelek dever jî winda kirine. Ev jî ji çi tê? Di siyasetê de, siyasetê de tu dikevê, tu winda dibê. Lê hebûna te di erdê û miletê te tu winda bû, tu nemayî, tu nikarî zû zû vegerê û tu wê mafî bistênî. Tecrûba Ermeniya û tecrûra Sûriya û tarîxê û dîroka gelek mileta, miletê kevnar bûn, dema li ser erdê neman, ew milet winda bûn yani. Baş e Kurd Kurdistana Kurd di hundirê muadela iqlîmî û niştimanî de, di hundirê muadela Sûrî, di hundirê muaredê de li hemberî rejîmê yan li gel rejîmê li dijî hin kesî dî yanî di hundirê mewazîn li qîwa di hundirê vê herêma hanî heyî de nav lê bi Şerqil Ewsat şert û mercên Başûrê Kurdistanê cuda ne, Bakur cuda ne, Tirkiye gelek deverên me dagir kirine. Kurdên Sûriyê di hundirê van mewazîn li qîwa de divê çi bikin? Ji bilî gotina gerek Kurd bibin yek. Ew jî yanî gotinek metatî ye. Em dibêjin ka em bibin yek, dibêje divê tu bibe yek, divê tu werê cilê min li xwe bikê, nanê min bixwe, tevlî min bibe, nirîna min bike, cilê wek min li xwe bike, nirîna wek min bike, li medya min derkeve, tu bêje bê serok jiyan nabe. Yanî evaya jî gotinek metatî ye nayê fêmkirin. Li derveyî gotina berhevatina kurdî gerek kurd bi rastî li ser erdê û li bin erdê û li derve di hundirê van mewazîn li qîwe de divê çi bikin? Ebdilbasit îro li hember vê meselê vê pirsê ye. Ka gerek kurd çi bikin fermî? Ew pirsa herî diva her kurdekê ev pirs muhim a keke. Ewelen ez kî me çi dixwazim? Welatê min ku der e? Ez şirîkê ku me? Ez di kîjan cografyê de me? Û dewletên mezin û va dewleta berjewendiyê we heta kîjan astê li hev in tersî hev in. Di siyasetê de mesalih titsalih yani ew mesalihê we li hev dikin ew e. Kes ji bo çavê kesî nake yani. Di îro Rojhilata Navîn de hatina Amerîka û Rûsya ne ji bo Kurda tenê ye. Ji bo yî berjewendîna meztir û bilindtir di Rojhilata Navîn de hene divê ber bi çav bistêne. Ne mumkin e dewletê mezin ê îro ew ê qerarê distêne dewletê dî bixeydêne ji bo xatê Kurda tenê. Divê mirovê ber bi çav bistêne. Yanî ev yek ya di dua rejîma Beşar Esed di dîrokê de ne mumkin e bimîne. Zilm û zorahiya çi diktatorî bê ne mumkin e heta dawî. Û Kurd gerek ne şirîkê diktatora be. Heker bibin şirîkê diktatora de jî cîlê nifşê tî jî werê wê wan nifret bike. Divê daîmen mirov azadiyê û demokratiyê re bê. Lê mafê xwe yê netewî karibe di nav vê cografya ku nakokiyên va dewletên mezin Tirkiye, Rûsya û Îran û Amerîka divê em va zanin û bi taybet Ewropa jî divê em zanibin çawa dostaniya va kesan çêkin ne dijminan. Em nebin êzingê sîraatê va yê rojane. Got sibe li ser masê wê li hev rûn. Tifaqiyata Lozanê, Kurd hatin firotin, Yunanan firotin, Fransiyan firotin, Îngilîziyan firotin, Îtaliyan firotin. Tecrüba Tifaqa Lozanê ji bonî inu Kurd Atatürk xwest inu dewletek xwe ya Tirkî çêke Kurdan nexê şirîkê vî welatî her tişt dawa. Dev ji Bulgara berda, dev ji Yunanê berda, dev ji Îzmîrê berda, dev ji gelek tişta berda. Heta di Belqan de û di welatê Osmanî û Îngilîz û Fransiya re berda gelek tişt bo xatirê hebûneke Tirkî hebe. Lozan ev û ser ser berjewendiyê Kurda hat ava. Lê Lozaneke dî tê avakirin lê ew Lozan gelo em Kurd dîsa em ê bibin qurbaniyê berjewendiyê ve yan jî em Kurd karibin dîsa jî rola xwe bidin wek çawa sêf e. Pirs ev e esasî siyasetmedar û rewşenbîrê Kurd gerek vê bêje. Slogan û eşa şîaratê em dijatiya bikin û her kesî bikin em ne gelekî qewîn in û xelk jî li pişta me nagire heta dawiyê. Divê vê baş zanî. Evaya xwendin e, evaya xwendin yan melumat ne? Ev xeteriya tu dibêjî. Melumat û xwendin her du ne kaka Heyder. Ev heqîqet e sed heqîqet. Yanî Amerîka, Rûsya di gelek qonaxa de heta dawî pişta Kurda negirt hemberî berjewendiyê Tirkan. Û rejîma Beşar jî Esed dibêjin bere neçê. Yani ev divêt ber bi çav bistêne. Tu nikarê Tirka tenê, tu nikarê Ereba jî dijminatiya Ereba teva bikê. Baş e kek Ebbasit em rastî rêkana da. Milletê yek rêziya xwe Kurdî ava kê, tu karibe bi awakî aştiyane û demokratî diyalogê bi dost û hevalê xwe fera bikê dijmina çênekê. Û cebha xwe yê daxilî ev berjewendî ye. Cebha hundirî xort bike yanî divê hemû layan û nakokî nakokî û beriya her tiştî xapandinê hevdu nekin kek em. Divê esasê te ya yekîtî ser esasê netewî bê. Mafê te yê Kurdî bê. Piştre ez herim demokratiya xelkê û mafê xelkê bixwazim. Baş e, bêhna vê yekê em dikin yan em di xeteriyê de ne? Yanî em di em di di dever û mesaheta sor de ne yan hinekî em dûr in? Xitûret heya ku derê heye ana li gorî xwendina te? Taban siyasetê va dewleta jî berjewendiyê wan e ew in ê tê meşandin. Heta niha meselen guhertinin tê danîn Amerîka li ber bi hijbartina yanî hilbijartina ye. Gelo wê Amerîka siyaseta wê wê bê guhertin neguhertin wê li hev û Rûsa tekî dijî hev bin bahoriya min de na wê Sûriye li hev par bikin lê bi awakî got berjewendiyê Rûs û Amerîkî û Ewropiya li hev bê kirin. Lê Tirkiye jî ew jî akter e û fakterekî mezin e di hundirê Sûriyeyê de û Îran lê cografya me Kurda ne bi Îranê re ye cografya me Kurda bi Tirkiye re ye. Bi ereba re ye. Divê em vêna ber bi çav bizanin wek Kurd 1100 kîlo 900 kîlo me ye wek Kurdistana Sûriye ya ku em bêjin xelk qebûl nake vêna û em parçe parçe bûna û siyaseta me de jî di alî hene. Divê em zanibin em di cografyek gelekî giring û dijminê me gelek. Divê em dosta çêkin dijmina çê nekin. Xelk me nexê kaxez û pêdîka pişte bar kin. Yanî tecrûba Kurdistana Sûriyeyê dema li hemberî Fransiya rabûn ji ber ku dîtin Fransa li Sûriye namîne. Kurd bûne şirîkê ereba 50 salî. Fransa Kurd berdan û dev berda pişta Kurda negirt yani. Mumkin e Amerîka Rûsya jî herêmê. Divê mirov ber bi çav bistên yani em cografyekê de em nebin zingê ba welata ku siba Di sedsala bihurî de rîhanatên Kurda zerar kirin. Rîhanatên dibûn li ser heme layanên siyasî derve û hundirî zerarek mezin gihandin Kurdistanê û qedra gelê Kurd bi vî rengî bi rengê şewat hate nivîsandin. Gel û te jî anî ziman di nav gotinên te de gotina lozaneke din, zehmetî, xeter, yanî mesaheteke sor derbas dibe. Însan bi rastî em gava guhdarî van gotinan dikin diltirsiyek mezin em dibînin. Evaya ji bilî ji bilî ku du layanên Kurd hene berjewendiya gelê Kurd, şareya Kurdî, miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de di ser hemû berjewendiyên partîtiyê re ne. Evaya gel û hişmendiya siyasî, întîljînsiya Kurdî a siyasî li Rojavayê Kurdistanê gihayî wê qenaetê bîr û baweriyê ku bikaribe înqaz ma yumkin înqaz bo yani bikaribe ku vî laşî vê birînê derman bike û em derbazî salin ji vê nermtir û xweştir û dewlemendtir û bêhtir Kurd bibe xwediyê yek rêz û yek helwest. Em dikarin vê uqdê derbaz bikin. Tevî Kurd di layan in, tevî Kurd cawaz difikirin, tevî Kurd di mihawira de ne, tevî Kurd ku rîhanatên wan xasêr in. Em ê çawa bikaribin fikrekê, ramanekê, felsefeke nû peyda bikin ku Kurd bi rastî berjewendiya şaraa Kurdî, miletê Kurd di ser berjewendiya hemî partiyan re. Em ê çawa bikaribin vê bidin pêş? Fermo. Yanî hinekî ez geşbîn bûm wextekî ji wexta me gotin û Kurdistana Sûrî hinekî rewşa wî ya netewî bilind e. Lê mixabin hinekî dipisim yê nakokiyên siyasî, kîna, nefreta kîna li hemberî kurdatî, dijî kurdatiyê gelekî kûr bû. Ev çand di nav Kurdê Sûriyeyê de nebû. Evana hatiye çandin. Yanî xiyanet û kîn û heqd û wilo çavsoriya dijwar li nav bera Kurda de yanî Kurd bûne nakokiyê hev gelekî hate çandin. Di salê şêstî de heta sala 2010 de jî Kurdê Sûriyeyê netewiyet bawa baş bilind bû. Li ba hev kîn nebû. Erê siyaset îxtîlaf dibû lê kîn û nefreta Kurdatiyê hevdû baş biêşêne wilo nebû. Rast e di siyasetê de cida bûn lê astê wayê konê netewî herî bilind bû ba. Lê mixabin 2011 vir de mêjî û hijmendiya siyasî ya Kurdistana Sûriyeyê gelekî paş ma. Yanî ew nakokiyên mezin navbera Kurdistana Sûriyeyê gelekî xurt bûn û zû zû zehmet nakim ew birînê hatine çandin zû zû werin avakirin. Lê tewlo mutefail im, geşbîn im lê wê gelek tedaîyatê wê hebin pêşa. Dijminê Kurda jî çawa wek Kurd dibêjin alav û ragihandinê me danûstandinê me bilind bûne lê alavê xelkê jî bilind bûne û siyasetê û berjewendiyê xelkê jî ê pişt berdê baş bilind bin. Meztir in ji yê me. Divê hinekî em jî zanibin Yanî em li hemberî gelek dewletên ku xwedî berjewendiyên dîrokî bi hev re qedan ne û karin ser masa li hev rûn û dawî di di qonaxeke giring de li hev rûnin. Divê em Kurd li gorî asta wê rewşê bi rastî. Lê ez hinekî dîsa jî geşbînim lê birînê me gelek in. Ev rastiyek e. Baş e li gorî zimanekî pragmatî em em bi kar bînin pirsekê bikin. Îro qedera gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de bi miletê Sûriyê ve hatiye girêdan. Demek gava rehetî li Şamê tune be, rehetî wê her wiha li hemû Sûriyeyê tune be. Lê hin kes teyaratin hene yan jî hinekî me nav lê bike çi yan kesên wisa netewperest difikirin dibêjin dibêjin ku berjewendiya gelê min di hundirê Sûriyê de û her wiha ji bo min Sûriye ne lazim e çi dibe çi nabe. Evaya ev eleqa cedelî di navbera Sûrî di mewqif û Kurdî di mewqif di hundirê Sûriyê de em ê çawa çareser bikin? Ji ber ku qedera me di hundirê vî welatî de em bi cografyakê ve hatine girêdan. Yanî serkeftina miletên Sûrî her wiha serkeftina gelê Kurd jî. Lê hêvî ew ne berî vê bi çend hefteyan me miletên me gelek ji rewşenbîrê Ereb anî kirin mîvanê xwe Keke Ebdulbasit. Her wiha gişa tekez kir li ser hêviyên xwe, rîhanatên xwe li ser tevgera Kurdî da. Ana çawa em çiqas li ser nakokiyên tevgera Kurdî de axivin, wan jî ku em dibînin di pêşerojê de ku dînemûyên demokrazîkirina dewleta Sûriyê wê li ser pişta û milên gelê Kurd be, wê derbazî nava Sûriyê bi gişteyî bibe. Yanî eleqek cedelî wek me got di navbera me her du miletan de heye. Evaya gava Sûrî bi ser keve, miletên Sûrî bi ser keve, her wiha otomatîk em jî bi ser ketine. Tu çawa dibînî navbera girêdana vî dînemoyê çêkirin û peydakirina vê meselê fermo? Helbet yanî yanî Sûriye heta niha ti tiştekî vekirî yên wila Sûriya ka parçe parçe bikin li ba va welata nabêjin. Menatiq nufûz hatiye danî lê tev li wilo jî yanî heta ku menatiq nufûz jî bibin û em çî bin em şirîkê va pêkhate yan. Em bi hev re ne jiyan dibin. Yanî em çiqa bêjin hevdû bikujin, êrîş bikin, divê daîmen aşîtiya û pêkve jiyan hebe bi hev re. Yanî dîroka mileta de wilo ye. Yanî cîrantî tu cîranê hev î. Tu nav hev de yî, tu vê bi vir bi çav bisênî. Tu bi tenê xwe di newalekê bang dê nabê yanî. Divê tu çawa xwe biparêzê û di dora xwe jî karibê şirîka çêke û dosta çêke dijmina pir me. Stratîjiya herî baş bo Kurda divê tu dijmina nekê. Nekevin redfi'lê de ku yek daimen şaş dibe û xelet dibe xaseten ev mêjiyê erebî yan jî mêjiyê rasist li ba gelek e. Divê em karibin ino em çawa wekane îstîab bikin û em karibin xwe biparêzin. Yanî yanî ev tecrûba me wek Kurdistana Iraqê herî esasî ku em vê tecrûbê berbiçav bistênin. Karibin çawa pragmatî bin yanî çawa karibin yanî îstiglal bikin tenaqudatê va kesan. Yanî îro em di cografyeke mehkûmê vê cografyayê ne. Cografya hukm dike tefkîra te ya siyasî ya realîst waqî be ya dilê te nayê milê te. Divê em ber bi çav bistêne. Siyasetê dike. Tu ne ebiyat şi'r dinivisênî. Tu ne xezel û dinivsênî. Divê tu bêjî tu siyaseteke pragmatî û realîst ava bike, tu kû de yî, tu li kû yî? Tu çi karê bikî? Lê di armancê xwe yê dawî xelas, di armancê xwe yê dawî de tu jê nevegerê. Belê. Lê li aliyê dijî mamoste divê yanî wek gel, wek miletên ku em şirîkdarê wan î vî sînorî ne, ereb bin, tirk bin, ecem bin, faris bin, kesê dî bi, divê ew jî hiş û hişmendiya xwe ya desthilatdariyê bixin pêş de, ev ji nijadperestiya xwe hinekî dakevin. Gel bi şewatê û bi pêlên nijadperestiyê nayên helandin û windakirin. Divê hiş û hişmendiya vanî dîrokî binirin li dijmantiya Ferensa û Elmanyayê û Nemsayê û Belcîka û Holanda van welatan kekê Ebdibasêt yanî gîhan dereca herî xweş ji aştiyê û danûstandinê her miletekî êdî qebûl kir sînorê xwe ana sînor navbera wan de tune ne. Evaya gelo çi wext wê bikaribin hiş û hişmendiya Rojhilata Navîn bidin pêş û qebûlkirin hebe, danûstandin hebe, hevqebûlkirin hebe, şirîkdarî hebe, hevbeşî û niştimanperwerî hebe, hezkirin hebe ta herêma me jî ji vê teng û tengasiyê bi derkeve. Evaya hêviya me gişayê gotina te ya dawî ez ê bigirim fermo ez ê piştre. Min wek te gotî hêviya me awa keke ye ne helbet dinyayê de di dîrokê de daîmen bi mirovatiyê û bi sloganê belengaziyê kes nagihayê armanca xwe. Bêguman weke şert zor û zêr û quweta te ew e di hêlê ku tu karî bigihî hedef û armancê xwe. Dîsa jî divê spas ji bo bernamca te kek Enayet û hêvî me jî yek rêziya kurdî bi lez bi xurt gava bavêje û em kîn û hiqd û nefreta kurda û nav kurda de nemînê, em berê xwe bidin armancê xwe yê netewî esasî. Di siyasetê de cida dibin ne mumkin ne xem e, lê di netewiyetê de gerek em yek bin û her yekê jî hevdu bikemilênin. Ew çand û seqafeta ku kîna di nav Kurdistana Sûrî de hêvî me her Kurdek di serê xwe de rake. Belkî em îxtîlaf dibin lê di siyasetê de di netewiyetê yek in, siyasetê de bera em cida bin. Dawî jî ji bonî armancê me û hêviyê me yê Kurdatî em hemû bi hev re heker bi tena xwe jî kesek nikare bike wê armancê. Em hemû bi hev re karin tiştekî ji qezenc bikin me tê xwe zinekî keşbînin. Tevl û zehmetî û zordariyê bûne bêguman. Lê daîmen miletê Kurd gelek qonaxê zehmet re derbas bû. Her miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê wek milet, wek netew wê mafê xwe bistênê, kî bixwazê nexwazê miletê Kurd di Sûriye de miletê duwayê netewa duwayê. Birêz Ebdilbasit Hemo, endamê Polîtbîrowa Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye, em spasiya te dikin. Her bimîne şad û bextewar, êvara te bi xêr û xweşî be. Spas ji bo te û ji bo tevlîbûna te di programa heftename de li ser ekrana Rewşen TV. Spas ji bo te. Spas bo te jî gelek memnûn kekim. Silav ji bo mêvanê te û kesên me guhdar û temaşe dikin. Gelek memnûn. Her bijî, her bijî, her bijî spas. Belê bi vî awayî temaşevanên hêja em gîhan dawiya programa xwe bi navê xwe Înayet Dîko û her wiha heme dost û hevalên min karmendên Rewşen TV em spasiya we hemiya dikin. Kesên li me temaşe kirine û her wiha kesên li me temaşe jî bikin li ser pêca Facebookê, li ser YouTubeê Li ser hemû alavên medyaya civakî Rewşen TV di xizmeta we de ye. Silav û rêz ji bo we. Her bimînin şad û bextewar. Spas.